Hevkarê me maşallah Dekak ev raporta amade kiribû ji bo çêkirina zarokan. Pirsek ji xelkê kiriye ku li Rihayê Tirkman zêde çêdikin zarokan, Kurd zêde çêdikin yan Ereb zêde çêdikin. Zelam jî dikene dibêje dibê wele Kirmanc çêdikin kes weke Kirmanca zaroka çênake. Yekî dî jî dibêje ku berê xelkê 10-12 zarok dihanîn lê niha daxistine pêncan. Ji ber çi çunkî jiyan gele biha bûye. Em bi hev re bibînin. Kurd zêde zariya çêdikin yan Ereb zêde zariya çêdikin yan Tirk zêde zariya çêdikin? Kurmanc zêde çêdikin. Kurmanc zêde çêdikin kurmanc. 10,000 yê min bûn. Sisê rehmetî bûn heştê min sekîne. Temsî heneke ku 10,000 yê xwe hene heneke hene ku qîzekî me heye tek qîzkeka xwe heye. Malbata bavê min bêjim heta neha deha 11 12 çêdibûn yani. Niha daketî çarayê sisiyayê didiyayê. Desterom û sêm sêne. Em niha heşt xwişk û viran e. Em zarê mîj niha pênc in. Em pênca zêdetir jî dişin mîj nav me. Însanî me berê zêde çêdikirin. Îko heşt, îko 10, 12. Mesela em xwe heşt neh in. Mesela lawê apê min heye dew di dew sisê dew çar hene. Maşallah 24 saete rind dişixulin yani. Sisê çar bes in. Zêde heram e. Gune ye. Nikay vêslemişkî. Li Rihayê zêde çêdikin. Pir çêdikin, Rihayê pir çêdikin. Kurmanc pir zarî hez dikin. Ereb kurmanc. Divê bir hema bibe. Xwedê qewetê bide kirmancan.